Piştî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar daye û serbexweya aborî ragihandî, roj bo rojê kawdanên hevwelatiyan berev xirabtir çûn û hikûmet neşiya sozên xwe ji dabînkirina mûçeyê û sotemenî û kehrebê bi cih bînêt û siyaseta hikûmeta herêmê di vî çarçoveyê de şikestin îna. Lewma di niha de hevwelatî dixwazin hikûmeta herêmê gel hikûmeta Bexda rêk kevît û rêkeftin jî bikevte karî ji bo bi dimayînana qeyranan. Vê wezî gel Iraqê xweş kin da da ku hikmeta me şêtin tiştekî bo xelkê xwe bikin. Ne ema ew Misir bin ser tiştekî Iraq Misir bin ser tiştekî. Vîca bo hindê heke her du xwe bikine êk hemî parlamenter ku bo Iraqê yanî bo êk edî bo ê şeaba xwe bikin ne ku herêk bo berîka xwe bikin. حەتمەن ئێمە لەگەڵ بەغدا ڕێبکەوین باشترە وەک لەوە ئێمە خۆمان سەربەخۆی خۆمانی سەربەخۆی خۆمان هیچمان پێ ناکرێت لەبەرەوەی موچە لای بەغدایە لای عێراقە ئێمەش لازمە لەگەڵ عێراقە ڕێبکەوین لەگەڵ حکوومەتی مرکزیە بین یعنی لەبەرەوە موچەمان بۆ بنێرێ و ئیتر کە موچە هەبوو خەڵکەکەیش ئەبوژێتەوانێ و پارە ئەبێت یعنی کە پارە بوو خەڵک شچ دەکڕێ. ماوەی پتری چار salana çendîn qeyran Herêma Kurdistanê serhildayne, qurbanî ji hevwelatî bûyne. Şilayekî ve paşkeftkirina mûçê fermanberan, şilayekî ji ve bazar rawestiyaye û pariyê jiyana rojane bi zehmet keftiye. Wellahî alem alem hedir bû. Yanî em hez kin em hez kin. Welew dengê me dengê me nagihete cihê bilind. Bes dereca duwê yek dibêjin. Pêş pêş vî xelkî xirê ve ez jî wekû hawlatiyekê Duhokê. Yanî piçek berê xwe bidene va feqîra, piçek tifaqa wa zêdetir lê bêt yanî dê wezî'ê te guhorîn teb'en. Yanî feqîr heta reddekî yanî demirî demirî. Yanî bawer bikin yanî gelek feqîr çine xaric derve. Yanî vêgavê mesela tên kirêdarên Ji ber çi bid biçin? Yani meîşet nema. Dê çi kin dê xanî xwe firoşin, dê xanî xwe kine rehîne, diçine xaric, yani revin. Yani meîşet nema li vêrê. Hevwelatiyên Duhokê dixwazin piştbestin serbexda bihête kirin ji bo dabînkirina mûçê fermanberan û sotemeniyê û hemî pêtiviyên dî ku mafê xelkê Kurdistanê ne û hikûmeta Herêma Kurdistanê neşid bo hevwelatiyan dabîn ket. Xwedê meaşê vê şe'bê bêt hemî feqîr û jor in, alam ya xwe dete kuştinê û ya xwe ewê dî diket û hemî yê şehîd û yê pêşmergî û yê muwatinî û yê hemşka bihêt gele baş e û hindî li gelî bine tifaqey û pêk bihên, goz bihêt, ponzîn bihêt, meaşê alemê bên dê wes'ê alemê xweş bît. Hindî nihêm xwedê wes'ê alemê neyê xweş e. Ekîd baştir e teamula me digel Bexda bit belê bi rêka perleman çimkî vî miletî dengê xwe yê daye perlemanî menayê axivina miletî axivina perlemanî divêtin perlemanê me lijnekê pêk bînitin ya hemî layena hemî tê da mişterek bin û ev lijne li perlemanî qirar ser bihête dan û digel Bexda ev lijne digel Bexda pêk bên bo vî wez'ê wisa nexweş va ratiba va ewdiya eva mefroz e li perlemanî bitin. Rêkeftin digel Bexda wekû pêtivî tête zanîn Ji bo wê çendê mûçe bihêne dabînkirin û li vîn bikevîte bazarî û bêguman jî gişt hevwelatiyên Herêma Kurdistanê dê ji vê çendê mifadar bin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.